Temaşevanêjan ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dem baş. Em ê dîsa di bernama Kurd Vîzyon ya vê heftê de çendîn raporta bîne pêş we. Ji aliyê min jî silav û rêz, em ji pêşketinên dawî yên Sûriyê dest pê bikin. Amerîka û Fransa, Brîtanya her wiha hişyarî dan hikûmeta Sûriyê li dijî bikaranîna çekên kîmawî û wan bang li Mosko kir ku nehêle rejîma Esed di êrîşeke wiha pêk bîne. Di heman demê de û Amerîka meha bê tevlî axaftinên Cinêvê bibe ji bo gotûbêjkirina destûreke nû ji bo Sûriyê. Gefeka leşkeriya rastewxwe bi zaraveka diplomasî ji aliyê balyozên Amerîka, Fransa û Brîtanya li Kombûna Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî hate kirin, dijî her bikarînaneka çekê kîmyawî ji aliyê hikûmeta Sûriye ve hevdem digel raportên dibêjin ku amadekariyên hêrişeka berfireh dijî Idlibê dête kirin. Nûnera Amerîka li Netewên Êgirtî Samantha James Jeffrey got, Amerîka nîgeran e li ser bikarînana çekê kîmyawî dijî sivîlan li Idlibê û Welatên Yekgirtiyên Amerîka wê bersiva her hêrişeka kîmyawî bidin. Li aliyê kadî Rûsye komên çekdar li Idlibê bi zêdekirina kirdarên dijminkarî dijî hêzên hikûmetê û bikarînana çekê kîmyawî gunehbar dike. Em zor nîgeran in ji hişdariyên welatên Rojava derbarê bikarînana çekê kîmyayî ji aliyê rejîma Sûrî ve. Em vê bi awayekî dî dibînin ku handane ji bo komên çekdar da careke dî hêrîşên kîmyayî bikin weka li Ghûta û Dûme kirî û da bibine behane bo hêrîşan li dijî hikûmeta Sûrî. Em li aliyê xwe vê hişdariyê didin. Di bersiva pisyarekê de eger hikûmeta Sûriya çekê kîmyawî li Idlibê careka dî bikar înat, Wezîrê Berevaniya Amerîka di press konferansekê de got, Amerîka daxwaz ji Rûsye kiriye givaşê li ser hikûmeta Sûriye bikar bîne da careka dî girjiyên bikar înana çekê kîmyawî peyda nebin. Derbareyê çekê kîmyawî hewedît rêveberiya me du caran bersiva bikarînana çekê kîmyawî dabû. Ez piştrast dikim Wezareta Derve ya Amerîka di peywendiya herî dawî de digel Rûsya daxwaza bikarînana givaşan bi ser hikûmeta Sûriyê de kiriye. Da rêgiriyê lê bike kirdareke wiha neke û ez zêdetir nabêjim. Wezareta Derve ya Amerîka li dema peywendiyan digel Rûsya bi aşkira gotina wan a her hêrişeka kîmyawî li Idlibê bête kirin, ew wê berpirs bin. Ez dikarim bêjim Wezîrê Derve yê Amerîka digel Wezîrê Derve yê Rûsya Lavrov axift ku her hêrişeka leşkerî li Sûriyê bi pişikdariya Rûsya li Idlibê ew dê êne berpirskirin bi taybet bikaranîna çekê kîmyawî. Digel van gefên leşkerî, Neteweyên Yekgirtî huşdarî li ser pêlên niyên koçberiya sivîlan li Idlibê dide û renge bibte karesateka mirovanî ku bi sedan hezaran koçberên Sûrî tê de dijîn. Rêxistiyên mirovanî her karekî pêdivî dikin bo parastina rewşa niha û rêgiriyê li xirabbûna destûdarî dikin. Senaryoya herî xirab ew e rewşeka mirovanî li Idlibê peyda bibît zêdetir bî ji şiyanên me. Ji ber vê yekê em daxwazê ji civakê dikin her karî biket bo parastina sivîlan. Peyvdara Wezareta Derve dibêjit Amerîka daxwaza nûnerê taybet yê Neteweyên Yekgirtî bo beşdarîkirina Amerîka li danûstandinên 14 meha Septemberê qebûl kir. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Şerê dirêj û dijwar yê heft salî li Sûriyê hîn berdewam e. Di vî şerê dijwar de qurbaniyên sereke xelkê sivîl in û ew rû bi rûyê çekên kîmyavî hatine, hatine kuştin, birîndar kirin, ji warên xwe hatine dûrxistin. Di vî demî de gelek cara jî birçî bûne. Lê belê îşa wa dawî nebûye. Niha Amerîka dibêje fikarên wa hene ku dîsa çekên kîmyavî bête bikaranîn. Hîn nîşaneyên dawiya şerê heft salî li Sûriye xuya nake. Wezîrê Berevaniya Amerîka Jim Mattis vê yekê girêdahiya piştgiriya Rûsya ya ji bo rejîma Sûriyê dibîne. They have no business there. Tu karê wan li wê derê tune ye. Armanca me awa ku şerê navxwe yê Sûriyê bibeyne proseya Cinêfê. Bi vê rê xelkê Sûriyê dê bikarin deselatdariyek nû bê Esed ava bikin. Bi piştgiriya Îranê rejîma Sûriye û her wiha Rûsya li rojavayê Sûriye dijî serhilderên wî welatî şer dike û Amerîka jî li bakurê Sûriye dijî Dewleta Îslamî DAIŞ'ê piştgiriyê di hêzên xwecihî. Lê artêşa Amerîka bi temamî dûrê şerê navxweyî yê Sûriyê neketiye. Serokê Amerîka Trump du cara ferman dayîbû ku êrişê li ser hêzên Sûriyê pêk bînin ji ber ku wan çekên kîmyavî kar anîtûn. Lê Rûsya piştbîniya êrişeke kîmyavî ya din li Sûriyê dike. Lê Metî Zelalî got ku ew vê yekê efû nakine. Ez gerentiyê didim ku Wezareta Derve bi Rûsya re di têkiliyan de ye, da ku pêşiya Rûsya bigire ji bo encamdana karekî wiha. Serokê Amerîka di destpêka vê salê de bang li hêzên Amerîka kirîbû ku ji Sûriyê derbikevin, di dema ku sadî didu axa Sûriyê di bin kontrola Dewleta Îslamî de. It's time. Niha dem e em dijî Dewleta Îslamî serfiraz în û di astê leşkerî de em dijî hemû kesekê serfiraz în, lê dem hatiye hêzên me vegerine ve welatê xwe. Lê Mattis dibêje hîn gelek kar hene ku divê bête dawîkirin. Di nav wan de binpêkirina DAIŞ'ê heye û her wiha perwerdehiya hêzên xwecihî jî. Eger hêzên xwecihî bikarin ewlekariya xwe bibînin jî, wî demî em dikarin hêzên xwe kêm bikin. Wî got ku çareserî yê ji xelkê Sûriye bê, bi rêya Netewên Yekgirtî bi proseya aşitiyê ya Cinêvê. Vê proseyê nekarîbû tundûtijiyê li Sûriyê bi dawî bîne. Di demekê de ku Amerîka dibêje wan li gel Rûsya û Îsraîlê erê kiriye ku pêwîste hêzên Îranê ji Sûriyê derkevin, wezîrên berevaniya Îran û Sûriyê li Dîmeşqa paytext rêkeftinek leşkerî îmze kirin ku li gor wê leşkerên Îranê ji Sûriyê dernakevin. Gelo ev rêkeftin çi li hebûna Îranê li Sûriyê zêde dike? Berî derbasbûna stûdyo min ev pirs û çend pirsên din ji şîrovekarê siyasî Emmar Gulê kirin. Ji xwe di milê barê leşkerî de ji milê hebûna Îranê di rewşên niha de tiştekî ez bawer nakim nû çê bibê. Feqet di demên pêş de ew rêkeftinên ku çêkirine dikare hinek mijaran de ji bo Îranê hem Îran hem Sûriye jî hêsantir bike. Ji ber ku her du dewlet hinek berjewendiyên hevbeşê hevdu hene û dixwazin bi wî rêkeftinê bi wî hevkariyê ku dixwazin di demên pêş de bikin hem guwaşên ku ser xwe hene kêm bikin û hem berjewendiyên xwe yên dirêjxayen biparêzin. Kekê Emar em dizanin ku Îran ji aliyê navxweyî ve rastî krîzeke aborî dibe, rastî xwepêşandanan dibe. Tu dibêjî ev rengeke ji rengan yanî çavgirtineke ji tiştên ku li nav Îranê dibin? Tersî wî ez bawer im ew rêkeftin ji bo amadekariyên mudaxileyên îhtimaliyê Amerîka û hevpeymanê wî di Îranê de ne. Eger ku Îran bikaribe bi wî rêkeftinê û li rê bi riya wî rêkeftinê hêzên xwe li Sûriyê bi cê bike, di cên stratejîk de bimîne, dikare bi hêsanî armancên hevpeymanên Amerîka wekû Îsraîl di demê ku Amerîka bixwaze êrişî Îranê bike, mudaxileyê Îranê bike, bixe jêr metirsiyê û bi wî rengî bikaribe qarşî Îranê bisekine. Ji ber wê yekê wî rêkeftinê Di wî milê de milê eskerî û emnî û milê siyasî û tenanet milê aborî jî pir girîng e ji bo dahatiya Îranê. Belê. Baş e, ew te behsa rûberûbûna leşkerî ya yan jî mudexeleya bi leşkerî ya Amerîka li Îranê dikir. Di van rojan de hinekî mijara tengava Hurmuz derdikeve pêş ku Îran dizanî gefan dide ku ew ê bigire Ew dikare bigire wan maf heye çimkî tengava Hurmuz ya wan e û Amerîkî jî dibêjin ew nikarin ew ne ya Îranê ye. Gelo tu pêşbîniya wê yekê dikî ku rûbirûbûneke leşkerî çêbibe di navêna Amerîka û Îranê de? Pêşbîniya rûbirûbûna leşkerî ez bawer nakim çêbibe ji ber ku mêjûya hevçerxa Îranê bi taybet Di dema şera Îran û Iraqê de û beriya wî jî û dawiya wî jî mirov dixe wî mijarê ku Îran di demên ku pir guwaş ser tê kirin, pir dikeve metirsiyê deselata siyasiya wan û dikevin nav rêkeftinê ku û razî dibin bi deselatên zilhêz wekî Amerîka re bikevin rêkeftinê û berjewendiyên wan biparêzin bi wî mercê ku Deselata siyasî ya wan bimîne li Îranê. Li mijara Tengeya Hormuz, Îran di teqrîben 25 sala wî tehdîdê dike. Yanî dibêje em ê Tengeya Hormuz bigirin, em ê neyelin keştiyên ew keştiyên helgirên neft û gaz di wî tengê de hatûçû bikin. Lê eger hûn serinc bidin di wî demên dawiyê de Berê heyvek Îran bi riya milîsên Hûsî. Li Tenga Babilmendeb hinek metirsî çêkir ji bo keştiyên Erebistana Siûdî. Ji ber wî yekê Îran siyaseta wî ya stratejîk û tenanet taktîk jî ew e ew bihran ew qeyranên ku ihtimal heye werin nav hundura welat di derwê welat çêbike yanî li sinûrê xwe dûr bixe. Ji ber wê yekê ihtimala herî mezin li Tenga Babilmendeb ew mudaxile çêbibe. Baş e kekê Emar carek din li dor Sûriyê em dizanin ku Rûsya jî piştgira piştgiriya Îranê dike di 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 wek dibêje li Sûriyê yanî li her du li aliyekî ne li aliyê rejîma Beşar Esed in û em dizanin ku Rûsan jî gotibû ewana bi awakî leşkerî nikarin Îranê ji Sûriyê derxin. Tu dibêjî Amerîka eger hewl bide jî wê nikaribe bi awakî leşkerî yan jî bi darê zorê Îranê ji Sûriyê derxe? Ew mijar mijarekî zehmet e ji ber wê yekê hinek faktorên girîng hene di wî meselê de bi taybet mijara desthilata siyasî û qanûniya dewleta Sûriyê dewleta Beşar Esed. Niha dewleta Beşar Esed dixwaze bi wî rêkeftinê ew rêkeftin milêkî wî ew e dixwaze bi wî rêkeftinê taybetmendiyê wî qeyrana Sûriyê bixe milêk de yanî bi taybetî ew mecbûriyeta hebûna hêzên eskeriyên Rûsye û bin guvaşê hêzê Rûsyê de nemîne yanî bi taybet bi rêya Îranê de hem dikare li Îranê kelk werbigire hem dikare li Rûsyê kelk îstîfada xwe bike ji ber wê yekê eger dewleta Sûriye Eger dewleta Sûriye bixwaze desthilata siyasiya xwe bimîne, eger bixwaze bikare bazarê bike di navbera ew hêzên ku di qeyrana Sûriyê de mudaxileyê xwe hene û tesîrê xwe hene, ji ber wê yekê dixwaze hem Îran jî hebe û hem Rûsye jî hebe, bi wê karê dikare hevsengiyek biparêze û bazarê bike di navber wan hêzan de û milêkî stratejîk de dikare ber be Qarşî desthilata siyasî û eskeriya Amerîka bisekine bi taybetî wî demên dawî ku dibêjin hinek paybilindin Amerîkî li Dimişq bi karbidestên Sûrî re hevdîtin çêkirine ji ber wê yekê dikare ew bazarê çêbike di navbera Amerîka û Sûriyê dî. Xemgîniya xelkê Menbicê ew e ku herêmê we dîsa bikeve di bin kontrola rejîma Sûriyê de û nûçegihanê Dengê Amerîka serdana wê derê kir û li ser vê mijarê raporteyek amade kir. Piştî serdana şandeya Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê bo Şamê û hevdîtina wan li gel hikûmeta Sûriya tê belavkirin ku dê rejîm vegere bajarê Minbicê û ew jî li cem welatiyên bajêr bûye cihê metirsî û taybet li cem ciwanan ji ber ku ciwan ji leşgeriya neçar ditirsin ji bilî binçavkirina wan û xistina zindanan. Eger rejîm were dê me binçav bike û talanî çêbibe. Her wiha wê me bibe leşkeriya neçar. Em di temeniyê leşkeriyê dayne û em herin yan em dê bêne kuştin yan kesekî bikujin. Ez ji Helebê koçberî vir bûme û naxwazim werim kuştin yan kesekî bikujim. Ji aliyê xwe ve Hevseroketiya Encûmena Zagonsaz a bajarê Minbicê ji welatiyên bajêr re misoger dike ku rejîm ti carî bi awayê xwe yê berê venagere û diyar dike ku eger Mesedê û rejîm li hev bikin wê tenê di warê xizmetguzariyê de be û tîkilî wê wek tîkiliyên di navber rêveberiya herêmî û ya merkezî de be. Her wiha dan xuyakirin ku çareserî dibe ne tenê ji bo Minbicê be, lê dibe ku çareserî ji bo Sûriye tevahî be. Em dilê her kesî rehet dikin ku kesên ji Minbicê beşdarî gotûbêjê dibin kesên akademîsyon û siyasetmedar in û bi nerîna min Ev kes dikarin behsa pêşeroja Minbicê bikin û wekû xelkê Minbicê em ê ji bo pêşeroja bajarê Minbicê biryarê bidin, ne kesên ku li gor ecendeyan tevdigerin. Em dema behsa rejîma Sûriyê dikin, rejîm berî şoreşê li vir bû û em rêveberiyeke demokratîk in. Em şer'iyeta xwe ji xwîna şehîdan dibin. Dema ku DAIŞ li vir bû rejîm tune bû û em Sûrî ne û niştimanperwer in. Bajarê Minbicê ku li ser destê encûmana wê ya leşkerî bi alîkariya Hesedê û hevpeymana navdewletî di sala 2016 de ji çekdarên DAIŞ'ê hat rizgarkirin. bûbû mijara herî sereke ji rejîma Sûriya û Tirkiya re û herduyan ji aliyê xwe ve gef lê dixwarin û niha jî pêkhateyên wê bi hêvî ne ku çareseriyeke bê zirar ji wan re were dîtin ta ku bajar di ewlehiyê de bimîne. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Minbicê. Li Efrînê beşdarbûna jinê ya diyar di hemî biwarên jiyanê de rastî metirsiyê hat piştî kontrolkirina leşkerî ya Tirkiyê ji bajêr re. Li gor jineka Efrînê ku li gel peyamnêra me Newroz Reşo behsa serbora xwe kir. Herêma Efrînê bi civaka xwe ya vekirî û sekûler nas kiriye. Di çend salên borî de jinên Kurd li vê herêmê roleke xwe ya berçav di hemû beşan de hebûn û cihê xwe di her qada jiyanê de girtin. Lê piştî destdanîna Tirkiye û komên Îslamî ji herêmê re, jiyana jina Efrînê hate guhertin û kete bin fişarên cuda de. Jina Efrînî ya bi navê SE dibêje jinên herêmê di rewşeke xirab û bi tirs de dijîn û ji ber zêdegaviyan nediwîrîn ji malên xwe derkefin, her wiha rûpêçan li wan dihate ferzkirin. SE ku ji ber sedemên ewlehiyê nexwest rûyê wê aşkere bibe, ji me re axifî. Wextê em kê biçûne me kê tişbanî yo gî bi tirs bî û der em newî ji mal derket û no me şerbê xwe dikir serî xwe me kurtikî dirêj li xwe dikir me xwe diparist ji wan li eno pirî miqrêf bîn wek daîşî bîn riyê di xwe pir bîn sîlahê gindiya hebîn. Yanê pir ina tirs pir bî di Efrîn de. Ê behdî wê em diçûn gi me tişta wanî em ecele diçûn, em ecele dihatin. Me digot ina em xwe ji van xilas bikin bila rûşikî xwe rûşikî me nekeve, bila me nebînê. SE ku karîbû ji Efrînê derkeve û xwe bigihîne herêma Şehba diyar kir ku komên tundrê di kiryarên xwe yên gefxwarin, dizîn û kuştinê di ji gelê Efrînê de berdewam in û tiştê pê re qewimiye parve kir. Hatin ketin malê me, telefînê kilfetî gurmeyê me birin û zêrê gindiya birin, xwesiyê ginda birin û pere, gotin pere illa bi me din, me got pere tune, got hûn pere nedin, em kê qiçikî te bibin, em kê bibin pê din cem cêş hur, em kê bibên ino mîrî ginde esker û tev der fûj dero ye, em kê bên şer em ber we dikê vê qiçikî bibin, got tu pere nedê me, me got pere tune ne û der ji me îna nekirin. Bûyereke din ku SE lê bûye şahîd anî ziman ku komeke çekdar derbasî xaniyê cîranê wan bû û zilamê wê malê kuştin. Bi êvarê diketin hewşa hum tam diketin mala. Bi êvarê neqilkê ketin hewşê malê cîranê me. Yekê bi raviyana nikanî bi raviyana tiştê bir dizîn birin pere. Yekê bi raviyana nikanîn. Ê çûn ser xêne re ke biçiyana mêrik ser xêne bî. Ê mêrik pê hesî heta ew kirin mêrik kuştin û revîn. Mêrik kuştin çûn xwe hiştin û revîn. Bad wê xwe xilas kirin çûn ketin hewşik din. Pir tişt wana çêdibîn. Yanî pir bi tirs bî û derbî. Jina Efrînî dibêje dema ku Tirkiyê dest danî ser herêmê ew nedikarîn derkefin. Lê piştî pênc mehan gefxwarin û destedirêjî her ku çû zêde bûn. Her wiha derfetên jiyanê jî teng dibûn. Lewma wê dev ji Efrînê berda ta ku xwe biparêzê û bi zehmetî û biriyên qaçax xwe gihand herêma Şehba. Yanî me nikanî ew bikira namûsê xwe der biparêzta. Me enê qîzê xwe û der me got em ji Efrînê derkevin. Em revîn em derketin ji Efrînê. Bes em dûr zehmet derketin heta me xwe ji wan xilas kir derkir. B'edî wê em ji Efrîn derketin em hatin naka Şehba em hatina cem meriyê xwe. Pênc meh di ser destdanîna Tirkiye û komên tundrê li ser Efrînê derbas bûn. Hîn jî kiryar û zêdegaviyên dijî gelê sivîl yê herêmê didomin. Kesên ji Efrînê derdikevin van kiryaran radigihînin ku rêxistina Emînîstî jî gelek kiryar belge kiribûn û Tirkiye weke berpirsyar destnîşan kiribû. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba. Titina gundê Xursê titinekî navdar e û ji bo xelkê xwecihî jî dahetekî sereke ye. Ji Dengê Amerîka Xecan Ferqîn serdana wî gundî kir û raportek di derbarê titina wan de amade kir. Li Kurdistanê li gelek deveran titûn tê çandin û firotin. Hilberandina titûnê karekî zehmet e, ji ber ku dewlet hilberandina titûnê bi sînor kiriye, malbat nikarin di seriya kotayekî de titûnê hilberînin û bifiroşin. Titûna Xursê li bajarên herêmê bi nav û deng e. Ji ber ku yên dikişînin dibêjin titûnek bi qelîte ye û sivik e. Li 12 gundên Xursê titûn tê çandin. Hemî gundên Xursê di salên notî de hatibûn şewitandin ji ber operasyon û pevçûnên di navbera dewlet û PKK'ê de. Piraniya rûniştvanên gundan jî wê demê koçê Qoserê kiribûn. Lê havînan tên li gundê xwe dimînin. Mihemed Aslan û hevjîna wî Eyhan her rojê ji Qoserê tên gund û karê xwe dikin, dibe êvar vedigerin mala xwe. Dema ku di sala 93an de gundê wan hatiye xerakirin, wê demê mecbûr mane ku mala xwe koç bikin Qoserê, lê têkiliya xwe ji gund nebirîne. Vê te'ba wî tûna Qosê jî bi nav û deng ji bo vê te'ba wî. Digel her du kurên xwe ji serê biharê dest bi karê titûnê dikin heta meha dawiya payîzê. Mihemed Aslan dibêje, taybetiya titûna Xursê ji ax û ava wê tê. Taybetiya tûtina xursê bi tirkî dibên heft şikilê axê hene, çeşîtê wê. Ez texmîn dikim analîz jî kirine ji di xursê de yanî wek mere bibê ji axa wê û ava wê. Özelliga wê ji wir tê. Çimkî evî bizirê wê eynê bizir li Qoserê jî dişînin, li gundê der û dorî wekî din jî dişînin. Wek wê dernakeve. Yanî taybetiya wê di axa wê de ye herhal de. Ji axa wê ye. Tûtina wê sert tê di nava herêmê de di bölgê de yanî ana tu bê tûtina xursê meşhûr e. Heta Amedê, heta Mêrdînê, herêma Mêrdîn, Amed taybetî li vana difiroşin. Ji ber ku erdê xursê newal û pal e, makîne nikare bikeve, lewma hemî kar bi destan e. Ax û ava me yî, karê me yî, gundê me yî, welatê kalkê me yî yanî tu bikine ku destê însan ji vir nabe yanî destê min xwe ji vir nabe. Ez metropola şixulî me, gelek cara ez li Îzmîr şixulî me, li Anqara şixulî me, li Îstanbul şixulî me. Pir zehmet e. Yanî tu çawa jî tu çi karê jî bikine û karê me vê divê yî. Hema li vê dê ez kar bikim û vê ji min re têra min ê xwarina min û mesrefa min derkeve çêtir ji metropola. Hebûn dide zanîn ku du meh karê titûnê pir giran e ji ber ku Divê bi şev rabin, avdan û çandinê bikin. Îcar ji bo vî hevkê zehmeta wê jî heye. Em saet di çarê sibê radibin, em pêncê sibê radibin, em carna saet di di çar nîvê sibê radibin. Ew jî dima. Yanî ew wextê ku ev serikê em jê dibêjin çaxa em ji tutinê ve dikin, çaxa kurê em ji ta diqetînin, ew wî dima ha em saet çara radibin, çar nîva radibin, pênca radibin. Çimkî tutin tav lê dixin û ma tê çînin. Ew çîka xwe winda dike. Di germê din nayê çînin. Dibo çîkê, dibo ku resîm mezilqê. Ew sibêzûkayî û êvarî ye. Tê sî daket ser. Eyhan jî dibêje karê titûnê zehmet e lê xweş e ku di nav erd û milkê xwe de ne. Tûdna xursê ye û evê ya serik e. A herî baş a pere dike vêya ye. Em anha me çinîna wê xelas kiriye, em anha dikin destik. Em dixin qaliba. Piştî mehekê meh û nîvkê toptenciyê wan hene ê gişxwer didin topten li ser hev didin û ê gişxwer îja ew difiroşin. Ne wek karê xelkê yê ku tu îro her çola û metrepola û patron li ser serê mere bin. Giş bûne patoz û giş bûne bîçer û giş bûne aletê ê me law tişkî wanî tune min got her tiştê me destê me yî. Malbata Aslan gundiyên Xursê heta meha payîzê kar û barê titûnê dewam bikin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Xurs, Mêrdîn. Hazim Mihemed welatiyekî Iraqî ye ku mala wî li Mûsilê ji aliyê Koalîsyona Navnetewî ve hatibû hilweşandin, doza ji nûveavakirina mala xwe dike. Agahiyên zêtir di vê raportê de. Şerê DAIŞ li Mûsilê gelek kes bûne qurban û hindekan canê xwe ji dest da û hindekan mal û halên xwe hêlan. Noke li piraniya Mûsila kevin xaniyên herifandî dihêne dîtin ku beşekê evan xaniyan ji balfirokên hevpeymanan ve hatine bordûmankirin ji ber ku çekdarên DAIŞ xwe tê de heşar dabûn. Hazim Mihemed êk ji ewan hawlatiya ye ku xaniyê wî hatiye textkirin û niha mangirtin ragihandiye û xîvetek li cem xaniyê xwe vedaye ku 24 demjimêran jiyana xwe li bin wê xîvetê dibete ser. Ez hatime vir min mangirtin dijî hikûmetê kiriye û ev rastî ye. Heta dengê me negihê perlemanê û serokwezîran û encûmena parêzgeha Mûsilê û lijna mafê mirov li parêzgeha Mûsilê, erê ew me nabînin li ser kenalên ragihandinê, bo çi wisa em ji bîr kirine? Ez bi tenê li ser halê xwe napeyivim. Gelek nimûneyê wekû min hene û Xwedê şahid e. Hazim dixwazît ji rêkxirawên nîvdewletî ku li dîv gaziya wî werin û harîkariya wî bikin da ku bikarîtin xaniyê xwe avadan biketin, eger ne dê berdewam bîtin li ser mangirtina xwe. Ez neçar bûm min çadirek li vî cihî vegirt da ku rêkxistinên navdewletiyê alîkariya min bikin, her wisa da ku hikûmet çarekê bo min bibînê. Bo hemî kesên wekû min û em welatiyên bêtawan in û Xwedê serşahid e. Lê em daxwaz dikin rêkxistinên mafê mirov yên navnetewî alîkariya me bikin. Ev e ne daxwazên me. هذا المطلوب منهم. Eve taxê Tewalib e ku dikevîte bakurê bajarê Mûsila kevin. Li vî taxî çekdarên DAIŞ firokên bi firokevan firandin. Ji ber vê yekê çendîn xaniyên hawlatiyên sivîl bûne armancên firokên hevpeyman. Lewma Babê Elî jî êk ji ewan nimûna bû. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil. Hin pisporên saxlemiyê hişyariyê di derbarê karanîna teknolojiyê de didin. Ji ber ku gelek kes jiyanek derdora amûrên teknolojiyê de ava kirine ji xwe re û ev yek ji bandorekî xirab li ser derûniya wan tîne holê. Dibe ku zehmet be ku em rojên berê demê alavên dîjîtal jiyana me ne bindest kiribû xeyal bikin. Lê hinek pispor hişyar dikin ku pêvendinên berdewamê ku ji bo telefonên me, tablet, kompîter û hinek alavên din bi şevekî neyînî li ser tenduristiya me bandorê dike. Di asta asayî de gelek kes bi taybetî ew ên bandora kêm xewiyê li ser wan e û ji ber ronahiya skrînê têr xew nakin, Bi taybet ji sedema medya civakî û yên lîstikan, ev tê wateya ku tirsa tûjbûna xemokî û dûdiliyê zêdetir bibe. Gora gelek lêkolînên cuda hejmara kesên karanîna teknolojiyê ketiye xûna wa di navbera yek ta û şeş ji sedî ye. Wekî em dibînin derfetên ku dest xistina xelatên cuda cuda bi kar anîna teknolojiyê heye. Em gelek demên dirêj li ser kompûterê dixebitin, dileyîzin, ava dikin, şer û tiştên din jî dikîn. Heke çi tişt e em bi rastî di jiyanê de alavên teknîkî pêtir û pêtir bi kar tînin û pişt re jiyanek bê karanîna alavên teknîkî dibe pirsgirêkek mezin. Google tabloya dîjîtal ya xweşhaliyê ragihand. Dawiya vê salê de jî tê hêvîkirin ku ew ê Apple taybetmendiyek ji bo detoksa dîjîtal pêşkêş bike. Fransayê e-mailên piştî kar qedeke kiriye û di gelek demek nêzîk de ew ê qanûnên ji bo xwendekar telefonên desta li dibistanê bi kar neynin pêşkêş bike. Tanya Goodin ku ev 20 sal zêdetir e karê teknolojiyê rêve dibe, dibêje ku dayik û bav alavên teknolojîk di temenên gelek piçûk de didin dest zarokên xwe. Hûn dibînin ku ez çi wekî miqayetbûna zarokan ya dîjîtal bi nav dikim. Ew gava dî û bav telefonan didin destê zarokan ji bo çend xulekên bêdengiyê. Goodin niha xwediyê şîrketekê û detoksa dîjîtal pêşkêş dike. Li vir mirov telefonên xwe digirin û şûnê de beşdarê çalakiyên xwezayî dibin. Bi rastî tiştkî hesan e ku telefona te li ber çavê te nebe. Ji ber ku hemî programên di telefona me de ne, gora em telefonan dibînîn hatine çêkirin. Dîtina deng, reng, sernivîs, wêne û agahiyan, karanîna bi dengî jî. Tiştik gelek baş e ku were kirin, lê eger berçavê te nebe, berdestan jî nabe. Ji bo me geleka gotin ji çêkirinê rehettir e. Yanî sala di vê raportê de jî diyar e û gelek xirabiyên teknolojiyê di jiyana me de heye lê dema tu fikirkî tu vê teknolojiyê jiyanê de derbixî yanî gelek tişt kêm mîne. Rast e wayê ev xwe yanî rengê aliyê negatîv û neyînî hebin lê aliyê xwe yê erênî jî heye ta astekê ku bi rastî bandoreke rasterast daye ser jiyana me yê rojane. Eger rojekê telefona te dûrî te be tu te hes dikî ku tiştek te winda kiriye te bizir kiriye tiştekî. Ev jî ev e yanî ev nifşê niha fêrî vê teknolojiya bûye. Wek di raporê de diyar bû eger em vegerin çel 50 salekî berê renge hinekî seyr ba. Belê. Temaşevanê jam hatîn dawiya bernama vê hefteyê heta bernama hefteya bê bimînin xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.